Raporta xwe ya dawiyê de Neteweyên Yekbûyî dibêje hejmara kesên ku ji ber şer, ji ber tund û tujiyê, ji ber binpêkirinan koçber bûne hejmara wan li cîhanê gihîştiye 120 milyon kesan. Hejmareke gelekî zêde ye. Li gorî amara Neteweyên Yekbûyî hejmareke mezin ji xelkê ji malên xwe derketine, koçber bûne, ji neçarî koçber bûne, ji ber şer koçber bûne, ji ber birçîbûnê, ji ber kar û gelek sedemên din hene. Dibêje hejmara niha ya koçberan li cîhanê bi qasî hejmara welatiyên Japon e. Komîsyona Neteweyên Yekbûyî dawiya sala 2023 gotibû hejmara koçberan 117 milyon û 300 hezar kes bûn. Lê li dawiya meha Nîsana îsal ew hejmar gihîştiye 120 milyonan. Di 12 salên derbasbûyî de hejmara koçberan sê qatan zêde bûye. Niha riya germ ya çûna koçberan ji bo Ewropa Bîlarûsya ye. Li wir diçine diçin dema ku li Bîlarûsya bi cî dibin, ji wir diçine Polanda û ji Polanda jî diçine Almanya eger şansê wan hebe. Yanî eger neyên girtin, eger pirsgirêkek dernekeve dikarin xwe bigihînin Polanda, ji Polanda dikarin biçin Almanya weke nimûne rojane bi dehan kes li ser sînor têne girtin, têne îşkencekirin jî yanî şansê her kesî tune ye ku ji Belarûsya biçe Polanda, ji Polanda biçe Almanya. 54 koçberên Sûrî, Pakistanî û Efxanî û çend welatên din li paytexta Belarûsya li Mînsk ku bi awayekî qaçax diman hatine girtin. Ew kes bi qaçaxî ji Rûsya derbasî Belarûsya bûbûn. Wan dixwestin biçin Polanda, Lê li ser sînor xwe di malekê de veşartibûn, ji aliyê polîsan ve hatine girtin. Ew koçber ji aliyê polîsan ve ku hatibûne girtin, polîs dibêjin ew ê ji bo Rûsya bêne vegerandin. Vîdeoyek ji Efrînê ji me re hat, vegera malbateke Efrînî ye ku ji ber şer koçberî Helebê bûbû. Ev çend sal bûn li Helebê dima, piştre vegeriya mala xwe, vegeriya cihê xwe. Ev dîmenên wê malbatê ne, hûn dibînin ku têne pêşwazîkirin û di pêşwazîkirinên bi vî awahî de hem êş heye, hem xweşî heye, hem dikenin, hem digirîn, hûn dibînin. Hejmareke mezin piştî sala 2018 ji xelkê Efrînê ji ber şer koçber bûn, gelek ji wan li li herêma Şehba hatine bi cî kirin, bi cî bûn, koçber in. Gelek jî çûn li Helebê. Ev jî dîmenên malbatekê ye ku ji Helebê vegeriyaye cihê xwe, bajarê xwe Efrînê.